Zina berê xwe bidime çalakvan Mistefa Şêxo ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser çûna çekdarên Sûrî yên ser bi Tirkiye ve bo welatê Lîbya de ku şer li wê derê jî bikin û piştevaniya bêjin hikûmeta nîştimaniya Lîbya bikin. Birêz Mistefa Dembaş ev tevgera bêjin çekdarên Sûrî yên ser bi Tirkiye ve piştî ku biryar hatiye dan berê xwe bidine Lîbya Li bajarê Efrînê bi çi rengî lê hatiye ew çekdar gelo ji Efrînê vedikişin yan ji ji navçene din? Dem baş ji we û ji temaşevanê hêja re. Di teqrîben di 25 mehê dest pê kir ji her ketîbakê ji her lîwakê hatin şandin û çar meqerrat rêkxiraw hatin vekirin li Efrînê ji ber bişînin Lîbya. Yek ji îda cihê asayîşa a berê û yek ji rêveberiya Xocehî li Efrînê û yek li Qîbarê û yek li Mehmûdiyê hatin şandin. Teqrîben 300 heta 500 nefer hatin şandin. Û jê 900 heyanî hezarî niha tedrîb dibin li Entabê ji ber werin şandin. Wek tê şandin bi navê Şerîke Emniyê Tirkiyê. Piranê wana ji Tirkmanan e. Ji tevgera Hezm, Hereket Hezm a berê yanî Sultan Silêman Şah, Emşat û Sultan Murad. Piranê vana ji wan dibin Tirkmana dibin ji ber ku lêpirsîn hat çêkirin ji hikûmeta Tirkiyê bêje ev na Tirk in e, ev şerîke emniyê me şandin û derê. Lê ewna hemî çekdarê opozisyonê Sûrî ne. Ji Sultan Murad ê pir hatin birin û ji Sultan Silêman Şah. Niha li Metar Meîtîqiyê hatin cînandin û niha jî li Tarablusê ne. Belkî pir vîdeo hatin belavkirin. Baş e birêz Mistefa, piştî çûna wan çekdaran ji Efrînê, Rewşa we, rewşa Efrînê bi çi rengî lê hatiye? Hêzna din hatine cihê wan yan cihîne ew hêzê berê tê de ne? Ew cihê, ew kesên ku çûne cihê we hatine pirkirin yan na? Belê mamoste, ew pirek jî ji şerqî Firat tên tên vedigerin, vedigerin Efrînê û zêdetir penaberin Idlibê zêde bûn yanî Efrîn teqrîben xaseten navçeya Şiyê û Cindirêsê zêdetir dibin yanî gund ji Idlibî bîne û esker jî ew yanî serbaz jî mîna berê ne yanî kes nehatin bes ji Baş e birêz Mustafa dawîn pirsyar. Ew çekdarên Tirkûmaniyê ku te amaje bi wa kir, li hember çi çûne Lîbya? Em bêjin mûça we, meaşa we çi qas bê? Ewa meaşa wana ji hezar heysidî heya 2000 didin her neferkî û ê qaîd lîwa yanê qaîd ketîbê 2500 didin wana heyanî 3000 a. Ew jî derin taban piştgiriya piştgiriya Hereket Wîfaq dudê Xelîfe Hefter ne. Baş, gelek spas ji bo wî çalakvan Mustafa Şêxo ku li gel min bûyî.